Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasrên her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nehl ayeta 35. Dîsa di behsa van muşrika de ye. Di behsa van kafira de ye. Rabbê alemê çi dibêje? Dibê weqale ellezîne eşrekû Evan kesê muşrik gotin ê ku şirîk ji Allah Teala re çêkiribûn. Van muşrikê zemanê Pêxember aleyhissalatu vesselam ê bajarê Mekkeyê got lew şa'Allahu got eger Allah Teala xwestana ma ebedna me îbadet nekir min dûnî ji xêrî Allah Teala min şênc tiştekî re me îbadet nedikir. Nehnu ne me wela abauna ne bav û kalê me. Yanî ava ku em ji xêrî Allah Teala îbadet ji hineke dî re dikin ev Allah Teala xwestiye, riza wî pê heye. Em ê îftîra û bêbextiya jî li ser Allah dikin. Û wela herremne min dûnî û me heram nedikir ji xeyrî tişta ku Allah Teala heram kirî min şey. Me tiştek heram nedikir. Yanî ava ku me hinek heywan, hinek xwarin me li ser xwe heram kirine û me îbadet ji xeyrî Allah me ji hineke dî re kiriye, ev Allah Teala xwestiye, bi riza Allah Teala ye. Ev îftîra û bêbextiya ha li Allah Teala kirin. Şirîkkirina me jî û heramkirina me jî ew jî bi riza Allah Teala ye. Mezin va kafir a bêbextî kir. Êdî Allah Teala bersiv da. Ve kezalîka aha bi vî miqamî fealellezîne min qeblihim. Van kafirê berê jî eynî weke va kafira kirin. Pêxemberê xwe li rê qulbandin. Tişta ku pêxember ji wan re anî qebûl nekirin. Êdî Allah Teala dibê fehel alel rusulî nîne li ser resûla illel belagul mubîn ji xeynî wê belag wê teblîga eşkere pê ve. Yanî hîdayetkirin ne di destê resûla de ye. Resûl wê teblîgê bikin û xilas resûl ji wê pê ve tiştekî dî nakin. Wezîfa Resûla teblîg e, ne hîdayetkirin e. Êdî ya Muhammed tu jî tê teblîg bikî, hîdayetkirin ne destê te de ye. Weleqed dîsa ayeteke balkêş. Rabbê alemê dibê weleqed wellahî muheqeq be'esna Me şiyandiye, me rê kiriye. Fî kullî ummetin, di nav her ummetekê de, di nav her miletekî de resûlen me qasidek, resûlek, pêxemberek şiyandiye. Bê çawa me tu ji va re şiyandiye, me ji va ummetê berê jî me hinek resûl şiyandina, îdî me bi wa bi çi şiyandiye? Yanî ev resûlê ku me şiyandin wezîfa wa çi bû? En i'budullaha ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Tewhîda Allah Teala bikin. En i'budullaha. Îbadet, taat û teslîmiyetê ji wî tenê re bikin. En i'budullaha. Wectenîbû tağûta û xwe ji tağûta dûr bikin. Xwe ji tağûta muhafaza bikin. Yanî îbadet ji wan re nekin. Naxwe wezîfe hemû pêxembera ev e. Îbadet ji Allah tenê re û xwe ji tağûta dûr bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wan bibirin. Mana vê hedîsê çi ye? Yanî mana vê ayetê çi ye? Di her ummetekê de. Hinek taxût hebûne, xwe kirine îlahê milet, xwe kirine Rebbê milet. Milet bi çavê Rebbîtî û îlahtiyê li wan mêzandiye. Wan kirine îlahê xwe. Ew serok û mezinê xwe kirine îlahê xwe, kirine Rebbê xwe. Îlahtî mane yanî ku jê re îbadet bike, taat bike, ji emr û fermanê wî re serê xwe bitewîne teslîm bibe. Allah Teala jî qebûl nake. Qîma qîma Allah Teala nîne ku li ser erda wî însan dev ji îbadetê Allah berdin û însanekî weke xwe re îbadet bikin Allah Teala vêya qebûl nake. Qebûl nake. Ya Allah Teala dibê min we çêkiriye. Hûn ji min re îbadet nakin. Min taat û yanî min taam û fêkî û ewqa nimet li we kirine. Hûn ji min re îbadet nakin. Însanekî weke xwe hûn dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Însanekî weke we xwe dike îlah û Reb ser serê we qanûn û nîzam û anayasa çêdike. Hûn qanûn û nîzamê wî îtaatê jê re dikin û hûn qanûna min red dikin. Ez qebûl nakim. Pêxembera dişênê ku bê îbadet ji Allah tenê re û xwe ji taxûta dûr bikin. Eleqe û têkiliyê xwe min ji taxûta bibirin. Bê çawa Allah Teala te dît bê dibe înnemel xemru ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê înnemel xemru muheqeq eraq wel meysîru qumar wel ensabu û pût wel ezlamu û fal evana rijs in pîs in min emelî şeytanî ji îş û karê şeytan in feştenîbû xwe ji wa dûr bikin. Bê çawa gotiye xwe ji îçkî û qumarê xwe dûr bikin Meze li vê dê jî dibê xwe ji taxûta dûr bikin. Di ayeteke dinê de meze dibê Ijtenîbû kesîre mîne zannî dibê xwe ji gelek zanna dûr bikin. Înne ba'ze zannî îsmun hinek ji zanna gune meze dibê xwe ji zannê dûr bike. Îctînab çi ye yanî? Îctînab yanî tu xwe jê dûr bikê, tu eleqe û têkiliyê xwe jê bibirê, xwe jê bihemênê. Bê çilo tu xwe ji cêranê xwe ji marekî ji tiştekî tehlûke tu xwe dûr dikê, tê xwe ji taxûta ji îbadetê taxûta jî tê xwe dûr bikê. Em mînakekê bidin. Mesela niha tu di kîjan dewleta dinyayê de bî, va dewletê halê hazir ne dewletê îslamê ne. Dewletê taxûta ne, ê layiqê, demokratê, komûnîstê, sosyalîst in. Her dewleteke dinyayê orgutek yan cemaetek, rêxistinek, partiyek kiriye lîsta terora de, ji xwe re kiriye lîsta terora de. Ew orgut li cem wê dewletê teror e. Miletê di wê dewletê de ji tirsa wê dewletê bê çawa mesafê têxine navbera xwe û wê orgutê de, dibê wela em ê xwe dûrî wê bikin, ji tirsa dewletê xwe ji wê partî û orgutê xwe dûr dikin. Welew di nava xwe de hej wê orgut û partiyê bikin jî, welew di nava xwe de hejê bikin jî, zahir tiştekî nade nîşanan. Yanî xwe jê dihemên û xwe jê dûr dikin, mesafekê dikine nav xwe û navbera wa de. Hele ku memûrê dewletê bê, keyfa wî jê re werê jî ya qet'iyen xwe nade nîşandan. Fotrafekî wan parve nake, Fotrafekî bare nakişênê, nîşaneke wa, semboleke wa parve nake, çima tu nakê? Û pane dilê te yî biwa vejiya. Nede tu ji tirsa dewletê tu nakî. Ha bê çawa ji tirsa dewletê? Hele ku tu memûr bê. Tu xwe ji wê orgut û partiya ku di lîsta terora de ye, tu xwe ji wê dûr dikê? Ê eynî wilo ji tirsa Allah Teala jî xwe ji wê orgut û partî û dewleta ku taxût in, li hember Allah Teala teror in yanî. Qanûna Allah Teala qebûl nakin û dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Di heydê ji tirsa Allah Teala jî xwe ji wa orgut û partî û dewleta û ji wa sîstemê beşeriyê layiqê demokratî, komûnîstî, sosyalîst xwe dûr bike. Çima tu xwe dûr nakî? Dev ji dûrkirinê berda bi ekis tam dijberî vê tu çê xwe dikê memûrê wê. Raya xwe oya xwe dê wa partî, orgut û dewleta. Ji bo wana xwe dê kuştin û xelkê dikujî. Propaganda wa dike. Diçe mitîngê wa, civînê wa, filanê wa. Ya Allah Teala dibê xwe ji taxûta dûr bike. Î di nav wa de ya, hej wa dike û heta memûrê wa ya, li hesabê wa diştexilê, li gorî wa diştexilê û dibê wela divê ez jî ji taxûta dûr im. Weke yekî di nava avê de bê çûbê masiya, î di nav avê de bê Bê wela ez şil nebûme. Ya di nav avê de bê ez şil nebûme. Deyîdî feminhum men hadallah hinek ji wan kesa wa ummeta Allah Teala wan hîdayet kir îman anîn. Bi va pêxembera îman anîn, xwe ji taxûta dûr kirin. Wa minhum hinek ji wan jî men heqqet aleyhi zalale. Rê şaşîtî li serê heq bûye, layîqê wilo ye, êdî îmanê nayênî. Fesîrû fîl arzî, ey kafirno, ji xwe re li ser wê erdê bigerin. Fenzurû mêzênin keyfe kane aqîbetul mukezzibîn, aqûbeta vayê ku pêxember li vir û derewê qelibandin, îman bi Allah Teala neanîn, xwe ji taxûta dûr nekirin, aqûbeta wa bê çû, bû çi, me çi anî serê wan, herî ji xwe re bibînin. Hê ez serê wa dimînin, qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd, ê Nûh, ê Firewn. Evane ez serê wa hê dimînin, ew qewmê beriya we me bine hilakê, hûn jî ji xwe re ders û îbret ca bistînin. Rebê Alemîn dibêje, Femen yekfur bit-tağûtî, Kesê ku bi tağûtî kafir bibe, ve yu'min billahî û îmanî bi Allah bêne, aha feqed istemseke bil-urwetil wusqa, wî xwe bi wê qulpa saxlem girtiye ku la înfisama leha qutbûn jê re nîne. Dawa hemû pêxembera ev e, yanî la îlahe îllallah. Maneya la îlahe îllallah, la ez qebûl nakim îlahe, yek îlahekî ez qebûl nakim. Ewil mêze tağûta red dike. Ji xeyrî Allah kî qanûn û nîzamekê çêkê, ew taxût a, ew îlahekî sixte û batil a. Yê ku heddê xwe borandiye. Yanî heqê hakimiyetê, rêveberî û qanûnçêkirinê kiriye destê xwe de. Xelk dikine destê wî de. Qanûnçêkirin ku heqê Allah a, dike destê xwe de. A vana taxût in. Mezin, sêrî de em wa red dikin bê la. Ez qebûl nakim. Îlahe yek îlahekî, yek rêveberekî, yek yöneticiyekî, yek qanûnçêkerekî ez qebûl nakim. Îllallah, Allah tenê ji xwe re bi îlahtî qebûl dikim. Yanî ji xeyrî Allah Teala îlah zehf in. Gelek îlah hene. Ê ku qanûna çêdikin van partiyê siyasî, van rêxistin û urgut û dewleta ku bi demokrasiyê, bi layîqliqê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmiyê milet rêveber dikin, qanûn û nîzama çêdikin, evana îlah in, evana Reb in. Em ji va hemû re dibê la qebûl nakin. Îllallah Allah tenê qebûl dike. Êdî ya Muhammed în tehris ala hudahum heger eşqa te li ser hîdayetkirina wa hebe fe innallahe la yehdî Allah Teala hîdayet nake men yezillu men yuzillu ê ku Allah Teala rêxist rê ji rê derxistina wî xwestibê dalaleta wî xwestibê Allah Teala wî hîdayet nake. Wa ma lehu min nasirîn û ji wa re ti alîkarvanek jî nîne. Ti kesekî ku arî wa bikê nîne. Ya Muhammed tu nikarî wan hîdayet bikê. Allah Teala hîdayeta wan nexwestiye tu nikarî. Xwe ne layîq, xwe layîqê hîdayetê nekine heta Allah Teala hîdayetê ji wan re bixwaze. Wa aqsemu billahî Avan kafira bi navê Allah sûnd xwarin. Mece kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin, bi navê Allah sûnd jî dixwin. Dîsa kafir in. Kafir ne goyanî hebûna Allah înkar dike. Hebûna Allah qebûl bike jî dîsa kafir e. Divê ku îlahtiya wî tenê qebûl bike, la îlahe îllallah bêje. Ez ji Allah pê ve vaqa îlahê dî red dikim, înkar dikim. Û Muhammedur Resulullah û hemû Pêxembera û pêxemberê dawî Muhammed qebûl bike. Êdî vana sûnd xwarin ku la yeb'asullahu men yemûtu. Allah Teala ê mirî sax nake. Êdî bela newloyê wê sax bike. Wa'den aleyhî ev wa'deka li ser Allah Teala heq in. Allah Teala wa'de daye, soz daye. Lê welakinne ekseren nasî zehfê însana la ya'lemûne zehfê însana vî tiştî nizanin. Mezin zehfê însana piraniya însana dibê nizanin. Heqîqetê nizanin. Ji rê derketîne. Êdî çima Allah Teala wan sax dike? Liyubeyyine lehum. Deqena Allah Teala ji wan re beyan bike, diyar bike. Ellezî yextelîfûn. Ew tişta ku tê de bi mumina re îxtîlaf kirina deqena liyubeyyine lehum ellezî yextelîfûne fîhî ew tişta ku di derheqê dîn de bi mumina re îxtîlaf kirina ji bo ku Allah Teala vî tiştî şanî wa bike yanî kafira bidê ezab dan û mumina jî sewab û mukafatê û cennetê bidê wa ji bo ku Allah Teala vê diyar bike yê wa sax bike. Na xwe sax kirin ji bo çi ya? Ji bo ku em mumin em dibê saxbûna piştî mirinê heye, cennet heye, cehenem heye, ew dibê nîna. Êdî wê Allah Teala mesax bike deqene ka heye nîne şanî wa bike. Û ji bo vê jî weliya'leme ellezîne keferû deqene vanê kafir zanibin ennehum kanû kazibîn a virrek bûn. Di vê dawa xwe de ku înkara saxbûna piştî miriyê mirinê dikirin de qena zanibin ku a virrek in. Înnema ancak muheqeq qewluna li şeyin gotina me ya ji tiştekî de. Îza aradna û dema ku em tiştekî bixwazin wate ku me tiştek xwest ev e. En neqûle lehu em jê re dibêjin kun em dibê bibe feyekûnu bi dest xwe re ew jî dibê. Yanî dema ku me tiştek xwest me got bibe bibe. Xilas. Ev çû. Yanî rehet e. Saxkirina piştî mirinê rehet e. Min got me got bibe bibe. Ev kaînat ma me çilo çêkir me got çê be çê bû. Ev qa dar û ber û heywanat û stêrk û roj û heyv û stêrk me got bibe bibe yanî. Xilas yanî. Wellezîne hacerû fillahî Awanê ku ji bo riya Allah Teala di riya Allah Teala de ji bo hakimiyeta dînê Îslamê dînê Allah Teala bikine hakim hîcret kirine ji welatê xwe yê Mekkeyê hîcret kirine koçber bûne. Dev ji war û welatê xwe mal û milkê xwe û hemû tiştê xwe qeran û 500 kîlometre navbera Mekkê û Medîneyê hîcret kirin. Min ba'dî ma zulîmû piştî wê qa zulma ku li Mekkehê li we hate kirin, ew eziyeta va muşrikan ku li wa kirin li pêxember û sehabiyan. Ha vanê wilo lenubewwi'ennehum em ê wan bi cih bikin fi dunya di dunyayê de heseneten em ê wan li devereke qenc bi cî bikin. Mesela Allah Teala ev pêxember û sehabiyê xwe yê ku hicret kirin li Medînê Allah Teala wan li devereke qenc û xweş Li bajarê Medînê wa bi cih kir. Li wê de dewlet ava kir. Mesela dev ji welatê xwe qeriyan ji bo dînê Allah Teala. Dev ji welatê bav û kala qeriyan Allah Teala li wê derê Medîne ji wa re ava kir. Çû li wê derê bajarê Medînê dewlet ava kir. Piştî neh sala deh sala Allah Teala carekê bajarê Mekkeyê dîsa ji wa re fetih kir. Ew welatê bav û kala dîsa ketine kirine bin destê xwe de. Ne welatê bav û kala, ne bajarê Mekkeyê, împaratora Roma û Farisê fetih kirin. Dane erdê. Mêzina ji bo dîn tu dev ji welatê xwe diqerê, Allah Teala pey de dîn jî dikê hakim, welat jî tênê. Lê tu ji bo welat tu dev ji dîn berdê, dîn jî diçê welat jî diçê. A niha tê dibînî. Mezina 100 sala welatê me Mislimana jî çiwa û dîn jî çiwa. Em çûn ketine bin qanûnê kafira de layıqlık û demokrasiya wa anî li Lozanê me her tiştê wa me qebûl kir. Îro dewlet nîne. Îro ana ev dewletê gotin bê dewleta Tirkî, vayê Ereba filan vê qey ev dewlet ne bi serê xwe ne na. Her tiştê wa di bin NATO Amerîka û Avrupa Birleşmiş Milletler de. Ne bi serê xwe ne. Dîn jî çû, ax jî çû, welat jî çû. Îro ava hemû di bin destê kafira de ye. Kurmancê me jî dînê wa hebû. Û got wala ka bila em jî weke va dewletê ku hene ji xwe kafira Lozanê 100 sal berê formalîta dane va Tirk û Ereba nedane kurmanca. Karîbûn. Nedan wak qestî kirine çar parça. Kirine çar qit. Got ka em jî em ê dewletê çêkin. Heta em dewletê çêkin em ê çi bikin çûn xwe bi komûnîstî û sosyalîstî û benê kafira girtin. Weke 100 sal berê bê çilo Tirk û Ereba xwe benê kafira girt. Wa jî got qey em ê çin xwe benê kafira girin bi komûnîstiyê bi sosyalîstiyê bi layıqlıqê bi demokrasiyê em ê dewletê ava kirin. Dewlet jî ava nekirin û dîn jî çû. Bi navê Kurdîtiyê Kurd xapandin, wa ji dînê wa dûr kirin, bêedeb û bêheya kirin, kirine komûnîst û sosyalîst, kirine layîq û demokrat, pîsîtî û fehşatî, bênamûsî di nav wa de bela kirin, qûnekîtî di nav wa de bela kirin. Avan miletwekîliyê goya HDP ê demiyê Kurdan e. Eşkere eşkere reklama wê dikin. Ha wê rojê do pêrê henê li 8ê Adarê li Diyarbekirê civîneke wa çêbû, ew kaxizê lepega wa ê va qûneka kine destê wa dayikê Kurda de ku xwendin û nivîsandina wa tune bû. Wa wa dayikê Kurda çûne wê di goqeya min ji bo heq û mafê xwe yê Kurda diçin. Lê çûne wê dirê ew pankartê pîs ê fehş û çepala kine nav lapê wa de. Qûnekîtî. Lê zilam û zilam bila pevre pîsîtiyê bikin. Ka çi kirin? Ev 40 sala 50 sala. Bi milyona însan hatin kuştin. Kurdistan virt û vala bû ji Kurda. Ev zulma ku li me Kurda hate kirin bi sebeb çi bû? Bi sebeb layiqliqê û demokrasiyê bû. Bi sebeb komûnîstiyê û sosyalîstiyê bû. Ê dîsa dibê ka me vê zulmê ser xwe rakin bi komûnîstiyê û sosyalîstiya me zulmê ser xwe rakin. Heyra ku îslam ne wê zulm ranabe. Xilas. Û ji xwe evanê ku hicret kirine wela ecrul axiretî ucreta axiretê yanî cennet ekberu ew hê meztir a ji vêya dinyayê lew kanu ye'lemûn heger zanibin yanî ku va kafira zanîbana û zanîbana wa jî wê îmanê anîbana. Yan evanê ku hicret nekiribûn tey hinek misliman hicret nekirin xêra ku Allah Teala îdî wa bidê Van muhacira ku va zanîbana wa jî wê hingî hicret kiribana. Ew kî nin? Ellezîne seberû. Ew ê ku sebir kirine li ser eziyeta muşrikan û hicret kirin ji bo ku dînê Allah Teala diyar û eşkere bikin. Û ala Rabbihim yetewekkelûn û tewekkula xwe dibendin ser Rabbê xwe. Xwe dispêne ser Allah Teala. Îdî wê Allah Teala jî rizq bide wa ji ciyekî ku qet hêvî nedikirin. Belê. Meze pêxember û sehabiyê xwe ji bo dîn dev ji welatê xwe qeran dîn jî çêbû dewlet jî çêbû. Vayê ma ji bo welat dev ji dîn qeran. Dîn jî çû welat jî çû. Kanî re we çi kir? We we 40 sala 50 sala we Kurd xapandin we got em ê Kurdistanê ava kirin. Hewin virrat kir. We tiştek nekir. We bi milyona we Kurd we kirine bênamûs û bêedeb û xilas. Hinek partiyê Tirka bi navê Îslamê millet û Kurd xapandin û hinek partiya jî bi navê Kurdîtiyê Kurd xapandin. Ne wa Îslam anî û ne vayê dî jî Kurdîtî anî. Law partiyê rêxistin dawa ku bingehê wê temelê wê ne li ser qanûna Allah Teala bê ew dawa pûç e pûç. Feyde nake. Gwîza pûç e pey nekeva. Dawa til texsiya til til tireyna layiqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê ti siwar bibe wê te dirê dihêlê. Bi benê şeytan xwe neberdine çalê de. Li kerê şeytên siwar nebin. Ji qewlê Xelîl ya ve gotî. Divê filan kes li kerê şeytên siwar biba. Ti li kerê şeytên siwar bibe wê zî tirka te bidê pişta te li erdê bidê. Lê filan kes li kerê şêtên siwar bû. Vana jî 100 sal li kerê şêtên siwar bûne. Belê gelê temaşevanê di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û mengewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Ha em vê jî bêjin. Milletî saf e. Milletê me yê Kurd paqij e, temîz e. Î samîmî bû. Goqey rast e. Pê hatine xapandin. Lê ê ku hevsarê wa destê wa de bû sereka ne rast bûn, xayîn bûn, pîs in. Miletî safî ye, paqij e, temîz e. Zulma ku li Kurda tê kirin didîtin. Rast e, zulm li me Kurda hatiye kirin û hê jî tê kirin. Wa got qey rast e. Wê vê zulmê li ser me rakin. Na. Hevsarê wa destê kê de bû? Ha ewê ku hevsarî destê wa de bû ha ew xayîn bûn. Lewra bîr û baweriya wa komûnîstî û sosyalîstî bû ne misliman bûn. Tu nikarî yekî kafir bikî wekîlê xwe. Tu bê ha ez ê tekme wekîlê xwe hera keça min nîkah bika. Yanî tekme wekîlê xwe fitra min bide, zekata min bide filan tiştî bika. Kafir bi kêrî wekaletê nayê. Lê çawa îdî evana çûn hemû tiştê xwe va partiyê siyasî kirine wekîlê xwe. A de îdî hûn jî bixwin. Ev 100 sala em xulamê kafiran e. Ji NATO re em diştexilin, em dişixulin. Ji kafiran em dişixulin. Dîn jî çû, dinya jî çû. Belê, wa axiru dawana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re min got Rabbê alemê.